Hediya Şemo endama Mneseqiya Yekîtiyê Jinên Êzîdî Rojava ji xwe wek tê zanînê ev demka ku hilbijartinê Iraqê dest pê kirine hazirî jê têrkirinê wek em jî zanin rewşa Şingalê çi bû xelkê Şingalê Êzîdiyê Şingalê çi de derbas bûn çiqasî ferman hatin serê wan fermana herî dawî jî 2014 hatibû ser gelê Şingalê. Ku di wê fermanê de jî gelek xerabûn hat kirin ser xelkê Şingalê, ser Êzîdê Şingalê. Hem cih û warê wan hat xerakirin, hem jî cih û warê xwe hatin koçberkirin. Hem jî ya herî bi êş jî ku hijmarka mezin ji keç û jinê Êzîdî ketibûn destên çeteyên DAIŞ'ê ku heta niha jî hê şopa gelka ji wan ne diyar e ji xwe. Di wê demê de, di wê wextî de, di wê rojê de ku gava ferman hatibû ku di wir de jî hêzên pêşmerge li wir bûn anî jî hêzên Iraqê li wir bûn ku parastina Şingalê kirin. Me dît nava şev û rokê de çend saeta de her kesî ji xelkê Şingalê gerha ji Êzîdiyê Şingalê gerha rû bi rû li hemberî çeteyê DAIŞ'ê man, rû bi rû bû li hemberî koçberiyê, li hemberî ku komkujiyê mezin bi serê wan de hatin kirinê. Piştî piştî çend sala ku Şingal bi ser piyê xwe ve hat ku xelkê Şingalê çiyayê xwe, axa xwe bi xwîna zarokê xwe rizgar kirin. Îro jî ku bû wextê hilbijartina anî wext hatiye ku her kesî dengê xwe bide, her kesî em bê wekî ku wekî tê gotinê ku Nuqta deynin ser xebera anî ser gotinanî wek gotî nuqta deyn ser herfa deynin ser kelîmata gotê rastiyê êl ku dere îro jî dîsan bînin xelkê Şingalê çiyayê xwe bernedan warê xwe bernedan bi xwîna zarokê xwe em bêjin ji her milî ve em bêjin madî manewî li çiyayê xwe vegeran gelek jî di kampa de bû me dît dîsa vegeran Şingal ava kirin. Dîsa wekî berî Rêveberiya Xweser ya Şingalê hat avakirin, hêzên hêzên leşkerî hatin avakirin, saziyê medenî hatin avakirin. Dîsa xelkê Şingalê ji wa birînê xwe hêza xwe çêkir, qeweta xwe çêkir. Îro em bînin Wekî întîxabatê ku çêbûne li Iraqê îro em bînin her kes xwazê bi dîsa berê xwe bide Şingalê ku ji bo jî denga ji xwe re bigirê. Gelo ber ji xwe pirs bikin di wê demê de çima Şingalê gerahan îro dîsa xwazin li Şingalê vegerhin ji bo denga ji xwe re bigirin an ji bo hilbijartina hilbijartinê ku çêbûn hem ê rexê îqlîm jî hem jî ê rexê Iraqê jî ku her kes îro berê xwe dê Şingalê xwazin Dengê xelkê Şingalê ji wan re bê bikevin berleman em bînin. Ev jî nerazîbûn tê xweyakirinê ji aliyê rexê Şingalê ve ku naxwazin dîsa kes bi wan bilîzê. Ew pêşmergê ku ew rû bi rû hiştine derbasî wir bibin dengê xwe bidin wan. Yanî ev jî heqê xelkê Şingalê ye ku li xwîna zarokê xwe xwedî derketine ku nehêlin kes carka dê destdirêjiya li ser wan bike, carka dê yanî em bêjin divê biryara wan ji cem wan kes biryara ser wan nedê. Yanî em bînin rojane ji wextê ku hebûye wextê hilbijartine ji xwe wek xelkê Şingalê wan jî nûnerê xwe diyar kiriye ku em bînin ev çend roj ser ragihandinê jî nûnerê wan jî Keskî welatparêz bû, kelkî keskî dilxwazê Şingalê bû ku wî jî Şingal berneda ji roja pêşî heta roja îro jî emzetê xwe diyar kirine ji bo bibe berleman întîxabata de îro em bînin hem jî ji rexê ji rexê îqlîm ve wekî viyan deqîl kesî din jî ku armancê wan bes denga bigirin bikevin berleman ne armancê wan e ku dengê Êzîdiyê Şingalê bigihîn her derê di berlemanê Iraqê de hem jî rexê cêşê Iraqê bi xwe jî xwazin derbasî Şingalê bibin lê dîsa berxwedana xelkê Şingalê naxwazin derbas bibin ew xwazin bi xwe bi xwe dîsa nûnerê xwe hilbijêrin bona carka di kes biryar ser wan nede carka di astî ferman kirewin yanî îro heka PDK xwazê derbasî Şingalê bibe wekî ferman kanû yanî xelkê Şingalê bêjin wekî ferman kanû were serê wan ew naxwazin carka di ferman werin serê wan carka dê bibin bibin em bêjin bibin malê xelkê îro xelkê Şingalê xwazin bibin malê xwe xwazin xwe bi xwe rêve bibin piştî weqa kul û derda weqa êşa weqa fermana ji bo fermanka di bi serê wan neyê em bînin. Yanî îro rojane ser piyana nahelin kes derbasî Şingal ev çend cara jî hem jî pêşmergê iqlîm xwazin derbas bin hem jî em bêjin hêzên Iraqê xwazin derbas bibin nerazî bin tê xuyakirinê ne ji xelkê Şingalê tene ji xelkê derve jî Êzîdiyê ji derve jî vî tiştî qebûl nakin naxwazin carka dê biryarên ser Şingalê ku hatine girtinê ku biryarê wan ne destê pêşmerga de an destê hêzên Iraqê îro biryarê Şingalê divê destê xelkê Şingalê kesê xwîna xwe li ser Şingalê daye kesê ku di Şingalê de maye kesê ku rêveberiya xweser ya Şingalê ava kiriye îro carka din yanî ew rewşa ku bi serê Şingalê de hatî carka dubara nebe komkuşî dubara nebin ferman dubara nebin divê biryara xelkê Şingalê cem wan bê namzetê wan ji nav wan derkevin kesê ku êş û birîn Bi xwe re hilanîne an êş û birîn rakirin divê ew bibin emzetê emzet û dengê xelkê Şingalê di berlemanê Iraqê de û di întîxaba întîxabatê ku pêş de were ji xwe wekî got ku hatiya biryar jî hatine dehê mehê nî întîxabatê çi bibin ên bînin hazirî jêr hatine kirinê nûnerê wan hatiya diyarkirinê temsîla wan di berlemanê Iraqê de ku karîbin Êzîdî jî bibin xwedî maf di destûra Iraqê de carka dê rastî Ti êrîşa ne û rastî ti komkujiya ne û îro xelkê Şingalê Êzîdiyê Şingalê ne û Êzîdiyê berê ne. Îro xwe rêxistin kirine, îro xwe perwerde kirine, îro hêzê xwe, saziyê xwe, her tiştê xwe bi xwe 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 ava kirine. Yanî 2014 heta roja îro jî bi heme êşê xwe, bi heme azarê xwe bi taybet ji dayikê Şingalî ku bêjin Ku wek yok Daişemê timî li pêşiyan derkeve bêje heta yek ji me heye jî em nahêlin derbasî xaka me bibin. Ji heqê wan e jî nehêlin ku kes derbasî xaka wan bibe. Gava ku di rojê teng de ew hiştin ew rastî êrîşa êrîşa hiştin. Ne ji heqê kesê îro derbasî xaka Şingalê bibe ji bo berjewendiyê xwe ji bo mesleheta xwe yanî her kes jî vê Destekdayînê dê xelkê Şingalê ku îro kes biryara ser wan de wane dê carka di rastî fermana newin dîsa xwîna zarokê wan li wê erdiya çiyayê Şingalê ew parastine ew xwazin ser çiyayê xwe bin biryarê wan xwestekê wan destê wan de bin ji bo carka dê rê nedin ti fermanê de rê nedin ti komkujiyê dê ser xelkê Şingalê.